Dibistanên fermî li bajarê Hesekê dest pê kirin, lê buhabûna alavên xwendevanên dibistana diyar e û ev jî sedema ku pêdiviyên dibistana bi dolar tê kirîn ji hêla bazirgana. Bi xwedê îsal li gor salên berê si'r buhatir in, bilind in. Ji ber ku dolar buhayî bi zehmetî digihên me, rat bi zehmetî digihên me. Dorakê yani ne ne her tişt mutewefir e. Ne her tişt mutewefir e. Xwedê min çê alemê bin ew dê û bav bin karibin van zarokana wan telebiyatê wan giştikî bicî bînin. Lewra nirxê pêdiviyên xwendevana bi pîvana nirxê dolar tê firotin. Si'r ew si'r e bes çilo ferqa dolar dilîzê. Dolar berê 50 wereqî bû. Qit'a 50 wereqî yanî bi dolarkî bû 50 wereqî. Ana dolarek bi 350 wereqî, 320 wereqayî dolarek. Ji ber vî hawî qit'a a gi baş be heqê wê du dolar û nîv in, heqê wê 800 wereqê. Sedema kêmaniya firotinê ji bilî buhabûnê gelek dibistanên gundewarê bajarê Hesekê venebûne sedema koçberiya xelkên wan gunda. Îsal firotin gelekî kêm e. Ji ber yek tê 500,000 pê re bi 10 kartona dikire. Mehela wî danagire. Bêne me berê bi 500,000 karîbû nîvê mehelê raştayê dagirta. Ji hene alem derketine gelek ew zarokê xwe û rîfê me quble jî yanî gundê dora Hesekê aliyê aliyê başûr û rojhilat û roava gelek gund medrese lê tune ne, dewam lê tune yê. Hebkî tesîr kirî li ser bajarê Hesekê bizat. Buhabûna nirxê kaxeta û pelê spî bûye pirsgirêka hemû xwendevanên zanîngeha. Buhabûna kaxeta kaxet ser dolar e. Dolar buha dibe kaxet buha dibe. Pêrê teswîr jî buha dibe. Berê me wereqakê sewran, me bi sê riba sewran, me'ûnê kaxeta bi 150 wereqî bû, bi 125 bû, 175 bû, heddil eqsa. Ana me'ûnê kaxeta bûyî bi 1100, bûyî bi 1200, ê herî kêm 900 wereqî, 950 wereqî. Bilîdafê Cihazê teswîrê jî berê heqî 100,000 bû ana heqî wî 800,000, 400,000, 500,000 ê genî heqî 100,000 bû bî 500,000. Hebra wê me elbe 4000 5000 dikerî ana axir car me aniyê 18000 ê elba wê naser me. Fem tînin em diqesimînin kaxet û hibir û bi ser dijî kehrebe. Berê fatura kehrebê ki mehî me 10,000 da me 3,000 da ana em 20,000 a didim 25,000 a em didim bi her du mehelê xwe. Lê dîsa xwendevanên li bajarê Hesekê mane û tevî buhabûna pêdiviyên xwendina wan dikarîbûn xwendina xwe berdewam bikin. Dara Ebdo, Ark, Hesekê.